Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê şer ji duh ve berdewam e û vê sibehê çekdarên DAIŞ êrîşek tund kir li ser çend taxên bajêr piştî ku çek û ceblexane gihan destê wan. Çalakvanekî ji bajarê Kobanê ji ARK'ê re gihand ku ji duh ve şer bi giranî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ li rojhilatî başûrê bajêr û derdora dibistana Muhdîsê berdewam e. Wekû hewlekî ji çekdarên DAIŞ ku dest deynin li ser wan taxa. Heman çalakvanî da zanîn ku çekdarên DAIŞ vê sibehê êrîşê rojhilatê bajêr û derdora bazara El Hal û cada 48 kirin. Piştî ku ceblexane û alîkariyên leşkerî ji aliyê Cerablus û Minbicê li Rojava û başûrê bajêr û ji aliyê Girê Spî û Reqqayê li rojhilatî Kobanê ji bo wan çekdara hatibûn şandin. Duh jî şer bi giranî di nava bajêr de berdewam bû ku kesekî xwekuj kamyoneke mezin a tejî teqemenî diajot. Armanca wê ew bû ku êrîşî xaleke hêzên Kurdî bike. Lê hêzên Kurdî bi çekên giran li wan dan û berî bigihe armanca xwe li başûrê cada 48 teqandin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku di encama şerê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ yê ku ev e 48 saet e bi giranî berdewam e, 23 ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin û 8 ji hêzên YPG'ê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha di encama êrîşên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser pêgehên DAIŞ herî kêm şeş ji wan çekdara hatin kuştin. Helebçe Sadûn, ARK.